Armanca me ji vê meşê bi rastî îro meşeke girseyî wek milet gel gelê Êzîdî ameten ê karibê îro rabûye ji bona serokatî ji bona rizgarkirina serokatî wan gotin ku serokatî wê ê ya navbendê yanî wê ilanekê ka. Wê tiştekî îlan bike ke gel hemû zanibê yanî îlankirina wî çi ye. Bi rastî ev meş jî ji bona wê ke me jî bi darê xist, ji bona serketina serokatî, ji bona berxwedaniya serokatî çawa ev 20 û hinek sala li heps û zeyndana de li nêva çar dîwara de jiyanê dike û li ber xwe de heta nuha jî dijmin nikare yek nuqtê bi fetilînê yan bi xeyrînê jî berxwedaniya xwe berdewam dike jî ê em jî îro piştgirtiya serokatî dikin em ji bona rizgarkirina serokatî îro em li vir hazir bûne heka heta niha me digot hevdîtin bi serokatî re bête kirin lê hima îro em dibîjin em îro li pişt serokatî de disekinîne ji ber rizgarkirina serokatî ka serokatî wê çi çi beyanê de çi daxuyaniyê de ji bona vî gelî Yanî em li hîviya wê yekê ne, îro me ev meş ji bo wê yekê bi darê xistiye. Barê bikeviye ser milê me de rastî jî em ê wî barî re bikin jî tiştê pêwîst be çi tiştê ji me bê em ê amade ne bona serokê xwe em ruhê xwe canê xwe jî bidin zarokê xwe jî li rehîna serokatî bidin em ê amade ne em her tiştê pêwîst bê em bona serokatî û rizgarkirina serokatî wek dayîke Şingalê wek dayîkê berxwedêr Dikeş 74 fermana xelas bîn, îro em ji bona serokatî de amade ne rizgarkirina wî. Ê bi rastî dîmenê serokatî derkeve, yanî xweşiya here a xweştir em dîmenê serokatî bibîn, em bibîn serokatî yanî ilanekê bide. Belkî rastî jî ji hişqa hinek însanê ji me bifirin. Yanî wisa em ê gelekê hişk bin. Bona serokatî em Her tiştê xwe dihêlin. Em ji bona serokatî û dîtina serokatî û daxuyaniyeke serokatî bide rastî jî yanî her tiştê herî xweştir em yanî wisa ew dikin. Ev îro meşeka miletê Êzidî ji ber serokatî û ji ber ev vê meşê ji ber serokatî em azadiya wî dixwazin û me divê dewlet pê ve rabin. Îro gotîne ku wê mibaşir li ser televîzyonê derkeve. Em vê meşê ji ber serokatî derdêxin vê meşê. Miletê Êzidî bi serokatî re ye. Me azadiya serokatî divê û em li dû serok in. Heta serok azad nebe em li dû serok in. Miletê Êzidî piştevaniya serokatiya û me vê dewlet jî rabin. Me vê dewlet pê ve rabin na Ne îro û duh ketiye hepsê de ev ev kete 25 sal e li nêva çar dîwara de ye û miletê Êzîdî gelek ji miletê Êzîdî re kir. Li 2014 miletê Êzîdî ver rabû û şagirdên wî ji çayê azad xwe berdane çayê Şingalê pê ve hatin ya li wê fermanê kitik nenma. Xwedê û fikrê serokatî misada miletê Êzîdî kir. Ji wê re miletê Êzidî jî pêve rabe û miletê Êzidî ji xwe ji xêr miletê Êzidî serokatî gelek ji miletê bindest jî re kiriye. Hêviya me heye çend milet hemû rabin ji ber meşa çêkin û piştevaniya serokatî bikin û me azadiya serok divê û me divê dewlet pêve rabin misada wî bikin û ji nêva wan çar dîwara derînin û em piştevaniya serokê xwe ne û hetanekî serok azad nebe em ê piştevaniya wî bikin. Kin û em ê meşa çêkin û em ê calakiya çêkin û îşele serokê azad bê û em li hêviya a serok in serok me baş li ser televîzyonê derkeve îşele em ê wisa jî bînin û me vê dewlet piştevaniya wî bikin û îşele azadiya serokatiye.